Em dikarin bibêjin ev gotara kîndar wek em bibêjin agirekî di bin xweliyê de bû veşartî bû ev yek. Ya duyem piştgirîk siyasî jî re heye heta wilo Gelek eşxasin hene Kurdî digote me digo carê ku yekî dîn hebû di malbatekê de dînê xwe diveşartin. Niha piştî wesal tewasul îctîmaî çêbûwa dînê xwe berdane. Dînê xwe hemû berdane. Yani me ihtiramî eşxasin hene ez wan nas dikim yani bi şeklekî xerîb û ecîb hücum dikine Kurda. Redda me ji war heye bes em reddeke îcabî dikin. Yani tê bîra em gelek hene ez wan nas dikim ser wesal tewasul îctîmaî bi hezara mutabiînê wan e. Dev tavêjne Kurda, dev tavêjne eqeliyata. Bes gava ku tu bêjî xeyo te were akademî bi akademî ez te em hevdû qane kin. Kî beriyê dî ser vî erdê ye. Kî beriyê dî meselen erda wî ye. Tê mêzênê hücûm kire te bi alîkî dî. Tê mêzênê bi hezar kes hücûm kire te. Yani tanî jî mirov dikare weke dibêjî xalên parvekirî yani weke dibêjî noqat muştereke di navbera hene mirov jî bi hev re bijî ser vê erdê dawî.